Silav roj baş hevanno rojev gelekî germe li rojata navên civîn li ser civînan pêk tên şandeya Rojavayê Kurdistanê li Şamê Tayyip Erdogan Donald Trump li Misrê ne Hamas û İsraîlê dîlên di destê hev de serbest berdan mijar gelekî germe di derbarê pêvajoyê de jî li Tirkiye AKP îtiraf kiriye li ser devê Mehmet Uçum doh raporekî eşkere kir di Ajansa Anadolu'ye de rapor bi temamî behsa pêvajoyê dike çawa ew ê pêşkeve weke du beşan dixîne yek pêvajoya derbasbûnê dibêje ya dijî pêvajoya demokratîk bûnê her du pir zêde eleqa wan ji hev hebe jî bi hev re pêş nakevin yek beryayekî tê ka em bidinin ber vê kudirê ve diçe hevan no tiştê ku Mahmedê kirin em hema zû ji we re bibêjim ka em binêrin çi heye deng meng baş e her tişt ez dixwazim ji we re spas bikim mala wê ava ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanala me roj bi roj em pêş dikevin kanal mezin dibe hevalê ku li me temaşe dikin nebûne abone ji kerema xwe re bibin abone bibin endam ji bo ku em bikaribin heval û hogirê xwe ê li derdora me ê li Rojavayê Kurdistanê ê li Bakur bigirin kar ku xizmetê bikin ji we re bi rêya vê kanalê ji we re xizmetê bikin mesele ne em in mesele hûn in vê êvarê ji bîr nekin saet di 21 de me bi tenê nehêlin hûn zanin kî mîvanê min e heval Dilbihar tekoşerekî ji bo zimanê Kurdî ye hevberdevkê Komisyona Çand û Ziman ya Dem Partiyê ye gelek çalakî wan faaliyetê wan hene gilî û gazin jî wî gelek zêde ne rexneyê wê yê ciddî hene di derbarê vê meselê de mesela pêşxistina zimanê Kurdî de aciliyeta asimilasyonê bişaftin helandin navê çi dibe bila bibe ez dibêjim asimilasyon qet ne mesele ye bi tonan kelimeyên biyanî di nava zimanê me de heye bila asimilasyon jî tê de hebe qet ne mesele ye heval Dilbihar bi tenê nehêlin saet di 21 de îşev li gorî saeta Ewropayê 22 li gorî saeta Kurdistanê ew ê rexneyên pir ciddî bike hem li siyaseta Kurdî hem sazî û dezgehên me hem li medyayê ka em binêrin aciliyeta asimilasyonê çi ye saet 21 de em bernameya zindî çê dikin di vê naberê de parêzerê em Bîroya Hiqûqê ya sed salê îro çûne İmraliyê ev êdî wextê ku vegeriyan agahî bi xwe re tînin naynin agahî parve dikin nakin ew meseleyekî ye rexna me ew e ku çima agahiyan xwe de vedişêrin eşkere bikin bila haya millet jî hebe ji bo hevdîtira bi müvekkilê xwe Abdullah Öcalan re her wiha bi girtiyên din re çûn greva İmraliyê di şandeya awqatan de Mazlûm Dînç heye Rezan Sarıca heye Suzan Akipa û Emran Emekçî di wê heyetê de cihî digirin li Şamê bûyerekî heye navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye eşkere kir komek çekdar vê serê spî avêtine ser ofîsa rêveberiya fakülteya wêjeyê ya zanîngeha Şamê êrişî xortekî kirine êrişî müdûre ya jî xebatkarekî wê fakültê kirine pir ecêb saziya sorê diyar kir ku sê ciwanên çekdar ku tê gotin birayên xwendekareke doktorayê ne ketine ofîsa rêveberiyê êrişî profesyorekî kirine ofîs serûbin kirine ev bûyer bû sedema hêrs û nerazîbûna xwendekarên derdorê endamên fakülteyê hevan no em warin ser mesela Hamasê ez hema zû nûçiya ji we re pêşkêş bikim mijar gelekin divê em hemya wisa hem şîrovê bikin hem herin zû İsrail û Hamasê dîlên di destê xwe de serbest berdan dîl yani esîr takas kirine yani di berdêla 20 dîlên İsraîlî de 1900 Filîstînî serbest hatin berdan Hamasê 13 dîlên İsraîlî radestê xaça sor kir vê serê spî Hamasê beriya wî jî 7 dîlên din ên İsraîlê berdabûn bi berdana van 13 dîlan re her 20 esîr ên sax ên ku di destê Hamasê de bûn tev bi vîya way hatin berdan artêşa İsraîlê ragihand ku 20 dîl gihîştine destê wan rast e piştî ku jalî tevgera Hamasê ve li Gazayê radestê xaça sor hatibûn kirin artêşê diyar kir ku dîl jalî komîteya navnetewî ya xaça sor ve hatine radestkirin dîl bi du koman hatine berdan komekî ji 7 kesan komadin jî ji 13 kesan pêk dihat ew 20 dîl ew ê bibin baregeha Remyê ya li başûrê vî welatî
دا کلوی دری بکار به مالبات خوره ورن جمع هبوده به هفشا ببن پاشی جی اویوان کسان به هلیکوپتری ببن سی نخوشخانه جدا ین اسرائیل اسرائیل جی چواکو سوز دا بو اوی زیدتری 1900 گرتین فلسطینی یان دربکی دا برده یان جی پی در پی برده ev adeti İsrail'e. Canan da berdeyla yek esire ki xweda dikare 1000 Filistiniyan berde. Çavkaniye ki Filistinî da zanin ku tevgera Hamasê agahî daye navbenkaran ku ew nikarin roja duşemiye yani îro cenazeyên hemû dîlgirtiyên ku li Xezayê wefat kirine jiyana xwe ji destane radestê İsrailê bikin. Yek ji şertê İsrailê hûn zanin ew bû ê mirî jî dibe hûn cenazeyê wan teslîm bikin. İji ew dibêjin niha cenaze di destê me de nine cî wan jî tam nehatiye tespît kirin. Ew nikarin tam di vê demê de xwe bigînin hemî cenazeyan. Çavkanî destnîşan dike ku li gel wê İsrailê gotiye ne meseleye ev nikare bibe astengî li pêşiya pêvajoyê. Em ê agirbestê bidomînin, em ê lehvatinê bidomînin. Pişre wê tîmên pispor yên Ereb, biyanê yên İsrailî dest bi lêgerîna cenazeyan bikin li heremên ku tê behs kirin. Wekî din Donald Trump û Tayyip Erdogan niha li Misrê ne, Tayyip Erdogan jî çû. Ez bar dikim gihîştê wê derê. Tayyip Erdogan ve axaftinekî jî bike. Ew behsa çi bike? Hevanno, Serokê Amerîkayê Donald Trump gihîşt İsrailê wê li parlamentoya İsrailê ez bar dikim axaftina xwe xilas jî kiriye. Paşê jî ew ê derbasî Misrê bibe serokatiya lûtkeyekê aştiyê bike. Lûtkeya aştî heye li wê derê di navbera Hamas û İsrailê de. Li balafirgeha Ben Gurionê ya Tel Avivê Serokwezîr Benyamin Netanyahu Serokê İsrailê Isaac Herzog berpirsên din ên payebilind ew pêşwazî kirin vê sibê. Biryarê ku saet saet di 11 de vê serê sibê axaftina xwe ya li Knessetê parlamentoya İsrailê xilas kir. Saet di 13 de jî beriya 2 saetan berê xwe da Misrê. Li gorî planê saet di 5 de jî yani piştî 2 saetê din ew ê geşta xwe bi dawî bike ve gere Amerîkayê pir nas dikine li wê derê. Donald Trump di destpêka gera xwe de gotibû şerê li Xezayê bi temamî bi dawî dibe, agirbest wê berdewam bike û daîmî be. Ez bawer dikim ku gotiye xelk ji şerê dî westiyaye ev 100 salekê şer berdewam dike. Trump diyar kir ku ew dixwaze di dawiyê de serdana Xezayê jî bike lêbelê ne îro kengî çewa nabêje ama pir dixwaze qet kêm bejî dibêje ez pê serbilindim ku ez dixwazim qet nebe lingekî xwe bavêjim nava axa Xezayê. Çima ji bo ew qas mühîm e ew jî meselekî din e. Recep Tayyip Erdogan serok Komarê Tirkiye ji bo tevlî lûtkeya aştî ya Şerm el Şeyh li Misrê bibe balafira xwesar bû çû. Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan bûyîreye serokê istihbarata Tirkiye İbrahim Kalın pêraye wekî din serokê ragihandina Serokkomariyê Burhanettin Duran şêwirmendê ewlekarî û polîtîkaya derve Akif Çağatay Kiliç hemî pêrane çûne Misrê. Erdogan wê li ser vexandina Serokkomarê Misrê Abdulfetah Sîsî serokê Amerîkayê Donald Trump here lûtkeya aştî ya Şerm el Şeyh ji bo beyankirina agirbesta li Xezayê. Erdogan wê li lûtkeyê axaftinekî bike bi serokên dewletan re ê ku tevlî bûne ew ê yek bi yek hevdîtinê pêk bîne bi qasî ku wext hebe. Hevanno wekî din Bülent Arınç kan binêrin çi dibêje? Bülent Arınç însanekî balkêş e di pêvajoyên aştî de tim derdikeve pêş behsa demokratîkbûna xwe dike. Gavên demokratîkbûnê çi qas girîng in behsa wê dike. Di dema AKP de jî ya însanekî ne xirab e em wisa bêjin. İnsanekî qet nebe beyan dike ku niyeta wî pak e. Kan binêrin çi gotiye? Mesela Serokê berê parlamentoya Tirkiye Bülent Arınç xwest ku Abdullah Öcalan were berdan behsa bi cîhanîna mafê hêviyê kir. Bülent Arınç hûnzanin avakarê AKP'ye. Yek ji kesên ku Tayyip Erdogan weke abê xîtabî wî dike ew jî Bülent Arınç e. Bülent Arınç di bernameyekî televizyonê de ragihand ku ew komisyona ku ya parlamentoyê yani ew dixwaze ku komisyon biçe îmraliyê bi Abdullah Öcalan re
hevditine pek bine. Yani eğer ev komisyon bu xaze pevajo peş bikeve, eğer bu xaze bi serê xwe bigire, divê li İmraliye rast godariye Abdullah Öcalan bike. Arınç teqes kir ku eğer risk neye girtin serkeftin jî nabe. Ji bo aştiyekê mayînde ya civakî divê gavên wêrek werin avêtin. Eğer kes amade nebe biçe İmraliyê, ez bi xwe amade me hazirim biçim İmraliyê bi Abdullah Öcalan re rûbirû hevdîtinekî pêk bînim û lê godar bikim, dibêje Bülent Arınç. Di derbarê mafê hêviyê jî ji bo Abdullah Öcalan û girtiyên din de ku cezayê hetayê li wan hatine birîn dibêje, ev maf ji bo Abdullah Öcalan ji bo girtiyên din divê were nirxandin. Ji ber ku mafê hêviyê yek ji biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê dibêje Bülent Arınç. Niha em cih bidin axaftina şêwirmendê Tayyip Erdoğan. Ew jî tiştên pir balkêş dibêje, duh bi hindik ve jî qismî ve behs kir bi hevalê me ronê rihara, lê îro ez dixwazim hinekî berfirehî behs bikim. Mehmet Uçum yek ji wan kesan e ku hevano di mesela pêvajoyê de xwedî gotin e. Şêwirmendê Tayyip Erdoğan e. Hem jî ser şêwirmend. Şêwirmendê herî pêş ê Tayyip Erdoğan e. Di derbarê pêvajoyê de heta niha çi gotiye derketiye holê. Niha ew hinekî pêvajoyê analîz dike. Niha pêvajoya di serê me de cuda ye ya di serê revebirên dewleta Tirkiye de cuda ye. Em çi hêvî dikin, ew çi hêvî dikin. Ka em hinekî neynikê bigirin, em hinekî rastiya xwe hîn bibin. Pir mühim e. Em li benda çi ne ji vê pêvajoyê? Mehmet Uçum, Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, revebirên dewleta Tirkiye li benda çi ne? Baş e. Dibêje divê Abdullah Öcalan tenê di mijara çekdanînê de bibe muhatap. Em hema vê jî bibêjin. Armanca vê pêvajoyê tenê bi dawîkirina terorê ye. Ev pêvajo bi înîsiyatîfa dewletê birêve diçe. Pêvajoyekê din jî heye a demokrasî ye. Yani pêvajoya pêşxistina demokrasiyê ew niha naye. Ew paşê tê. Dema ku ev pêvajoya derbasbûnê bi dawî bibe, ew em di nav dane. Çek silah werin berdan, rêxistin hemî deverên Kurdistanê xwe fesih bike, qesede tamamen entegrên artêşa Sûriye bibe, li Rojava tiştekî nemîne, PKK nemîne, yani Kurdistan hemî sazî dezgeh tamamen xilas bû, wê demê ev uçum revebirên dewleta Tirkiye wê werin bêjin tamam, aniha em ji xwe re hêdî demokrasiya xwe pêk bînin. Ya problema demokrasiya me ji xwe 100 salê heye, wê 100 salê dijî bajo ne mesele ye. Ka hevano li bendê min ez jora bixwînim. Baş e, veya mühim e, bi sebir. Nûçeyên me yên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de heye, ew jî hene piştî uçum ez jora bêjim. Ez dibêjim qey aniha meseleya acîl ku divê em li ser bisekinin ev e. Vegoterê. Şêwirmendê Serokkomarê Tirkiye Mehmet Uçum nexşareya hikûmetê ya ji bo pêvajoya nû eşkere kir û ragihand ku divê pêvajoya derbasbûna Tirkiye bê teror û pêvajoya pêşxistina demokrasî wekî du qonaxên ji hev cuda bêne birêvebirin. Mehmet Uçum di gotarekî xwe de nivîsandiye ku armanca pêvajoya derbasbûnê tenê bi dawîkirina terorê ye. Ev pêvajo bi înîsiyatîfa dewletê birêve diçe. Uçum da zanîn ku pêvajoya derbasbûnê demkî ye. Mijara wê ya sereke bi dawîkirina teqez ya terorê ye. Li gorî Mehmet Uçum, Öcalan û rêxistinê ev armanc pejirandine, qebûl kirine. Deklarasyona 27 Sibatê jî delîla vê yekê ye. Nivîsa Mehmet Uçum bi vî rengî ye, xasî ku min kin kiriye, tiştek ku ez texmîn dikim we eleqedar dike wiha ye. Meşa Tirkiyeya bê teror salekî li pê xwe hişt. Vê meşê bi axaftina Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ya yekê cotmeha 2024 li Parlamentoya Tirkiye û bi pêngava diyalogê ya aynê rojê ya Birêz Dewlet Bahçeli baweyekê fermî dest pê kir. Ev pêvajoyên derbasbûnê û pêşxistina demokrasiyê ne. Divê ev her du qonaxên sereke tu carî nekevin nava hevû de. Bi gotinekê din, pêvajoya derbasbûna Tirkiyeya bê teror û pêvajoya pêşxistina demokrasiyê divê ji hev cuda bêne nirxandin. Di xebatên komîsyonê de jî mirov dikare bibîne ku ev her du pêvajo ji aliyê naverokê ve cuda têne nirxandin. Tê diyar kirin ku piştî temambûna çalakiya godarîkirinê
و راپورا تکلدار حقوقا پیواژویا درباسبونه بینه آمده کرن. لی تی فهم کرن که پشتی وی آمده کرنا راپورا که سیاسی و حقوقی یا ده درباره پرسپکتیفا پیشخستنا دموکراسی ده و ببه چالاکیا داوی یا کمیسیونه. مجار چنه؟ مجار هوانو پیواژویا درباسبونه. او صبر کریه. پیواژویا که به اینیسیاتیفا دولتی دست پی کریه. تشتا که محمد اوچوم دبیجه اوه. یعنی ده درباره ویده وکی پولیتیکایی که دولتی دمشه، یعنی پیواژویا درباسبونی که ام بست کن پیواژویا ترکیه بهتره. بنیرم. پیواژویا درباسبونه، پیواژویا که به اینیسیاتیفا دولتی دست پی کریه. وکی پولیتیکایی که دولتی دمشه، تایبەتمەندی ئەوەیە دەمکی هەیە یعنی دەمکنە دەماخوا تەمام دیکە و خلاص دەبێ پێواژۆیە پێشخستنا دموکراسی هەیە تێوێک و جارنان هاتیە سێکناندن خودیە دیرۆکێکە هەشتێ ساڵیە ئەف پێواژۆیە پێشخستنا دموکراسی بەداخواز و پێدویەن گەل دەرکێتیە پێش bi siyaseta demokratîk ya ku pişta xwe destpêre gel bi pêş dikeve piştî temambûna pêvajoya derbasbûnê wê derbasî qonaxeke nû bibe. Ji ber vê yekê dema ku mijarên her du pêvajoyan tê diyarkirin divê ev cudahiyên naverokî li ber çava bêne girtin. Dibêje Mehmet Uçum. Armanca ku bi pêvajoya derbasbûnê tê xwestin Türkiye'ye bê teröre. Ew bi dawîkirina terörê ya baweyekî teqez û mayînde ye. Diyarê ku Abdullah Öcalan û rêxistinê ev armanc pejirandine, deklarasyona 27 Sibatê biryara xwefesehkirinê, biryara çalakiya şewtandina çekan jî delîlên vê yekê ne. Di vê pêvajoya ku sînorê wê diyarin de, ne mümkün e ku her mijareke tekildarê pêşxistina demokrasiyê her daxwaza di derbarê pêvajoyên bi cîhanînê li ber çavan bêgirtin. Hemî mijar, hemî daxwazên ku têne rojevê di çarçoveya hukûqa pêvajoya derbasbûnê de nayîne nirxandin. Zordariyekê bi vî rengî wê zirareke ciddî bide xebata tespîtkirina rast û zelal a hêmanên hukûqa pêvajoya derbasbûnê. Mehmet Uçum dixwaze bibêje di pêvajoya derbasbûnê de yani di pêvajoya Tirkiye bê terör de eger hûn rabin sibê hetayê varê behsa mijarên demokratîkbûnê bikin, pêşxistinê bikin, mijarên ku dikeve derveyê çarçova pêvajoya derbasbûnê ya Tirkiye bê terör dibê vaya dikare zirar bide pêvajoyê. Pêdiviyên pêvajoya derbasbûnê mijarên ceza, infazê yên endamên çalak û pişkir yên rêxistina terörê ew e. Mijarên beşdarbûn û entegrasyona jiyana civakî û aboriyê ji bilî yên ku divê li derveyê welet bimînin. Derxistina yasayekê ku van mijara li xwe digire bi lezgînî bi lihevkirinekê berfireh gelekî giring e. Yani ew hemî derdorên me, hevalên me ên wekîl, derdora Dem Partiyê yan jî ji derva ji Qandîlê her kesên ku dibêje zorê li dewleta Tirkiye dikin ku di mesela demokratîkbûnê de gavan bavêje Mehmet Uçun dibêje na. Pêdiviyên pêvajoya derbasbûnê ev in binêrin. Yani tişta ku divê dewleta Tirkiye bike anha hala hazir ev in ceza, infaz ê endamên çalak ên rêxistinê. Tamam. Yani derbarê kesên girtî de yan jî kesên li serê çiyê de dibê em hin mijaran yasayan derbixin veya rast e dibê vaya heqê me ye wekî din mijarên beşdarbûn û entegrasyona jiyana civakî aborî ya milîtanan. Yani ev însanê me çawa werin entegrê jiyana civakî û aborî bibin tabî ji bilî yên ku divê li derve bimînin. Xuya ye dewleta Tirkiye hemiyan nayîne Tirkiye, naxwaze bîne Tirkiye yan jî rêxistin naxwaze hemî endamê xwe bişîne Tirkiye. Xuya ye wisa li hevkirine ku hin kes hene li derva wê bimînin. Derxistina yasayê ku van mijaran li xwe digire bi lezgînî divê were pêkanîn gelekî giring e. Divê neyê ji bîr kirin ku temambûna pêvajoya derbasbûnê nedawî lê wê bibe destpêkek.
Bebe destpêka çi niha em jî bibîne. Ji ber ku pêvajoya derbasbûnê armanc dike ku dawî li teror û siyaseta tundiyê bîne. Di çarçoveya çalakiya dewletê de Kirdeyên li vir ev in. Mesela muxatabên pêvajoya derbasbûnê avakarê rêxistina xwefesehkirî Abdullah Öcalan e. Binêre. Pêkhateya Rêvebir a ku li gor îradeya Öcalan biryara xwefesehkirinê daye, biryara teqez ya danîna çekan daye. Ew jî yani divê pêvajoya derbasbûnê de diyarker in. Derdorên siyasî, derdorên civakî yên eleqedar ên li hundir û derve. Ew jî divê pêvajoyê de divê eleqedar in. Wekî ku tê dîtin pêvajoya derbasbûnê ya ku bi van kirdeyan tê meşandin, yani ew ê bi van kirdeyan were meşandin. Kirde behsa sazî dezgeh şexsiyetên ku bi wan re danûstandin bêkirin. Yani weke muxatab bênekirin. Kî ye? Yek Abdullah Öcalan weke avakarê rêxistina fesihbûyî pênav dike. Pêkhatiya Rêvebir ya ku li gorî îradeya Öcalan biryara xwe fesihkirinê daye, ew jî Qandîl e. Nabêje Qandîl, dibe pêkhatiya Rêvebir. Ya ku li gorî îrada Öcalan tevdigerin. Ya din jî derdorên siyasî û civakî yên eleqedar in. Ê hundir derve. Ew jî rêvebirên tevgerê yên Ewropayê ne, derdorên Dem Partiyê ne. Ew hemî van hersî alî muxatabê vê pêvajoya derbasbûnê Tirkiye bêteror. Baş e. Wekî ku tê dîtin dibêje Mehmet Ûçûm, pêvajoya derbasbûnê ya ku bi van kirdeyan tê meşandin, ne pêvajoyekê ji bo hemû Kurdên li Tirkiye û li herêmê ye. Ji ber vê yekê ne mümkün e ku kirdeyên li vê derê me behsa wan kiriye, wekî nûnerên hemî Kurdan bêne qebûl kirin. Li ser navê hemû Kurdan nikarin biaxivin, dibêje Mehmet Ûçûm. Ev hersî kirde baş e, yani Ewropa, Qandîl, Dem Partî nikarin li ser navê hemî Kurdan weke muxatab werin girtin dibêje. Ji ber vê yekê rêveberiya vê divê nikarin weke muxatab werin qebûl kirin, berûva jî vê yekê divê di pêvajoya bidawîkirina teror û siyaseta tundiyê de ji bilî Abdullah Öcalan yên girêdayî îradeya wî ne mümkün e ku nûnerên derdorên siyasî yên cuda bibin kirde. Baş e, ev hersî beş muxatab in, êdin ne muxatab in. Kirde mesela muxatab da dibêje yani. Niha pêvajoya bidawîkirina teror û siyaseta tundiyê de elbet divê ev hersî beş in. Yani partiyên din ên legal ên li Tirkiyeyê kesayetî, sazî, dezgeh divê wana eleqedar nake. Bi kurtasî cihêrengiya di nûnertiya siyasî ya Kurdan de tenê dikare di pêvajoya pêşxistina demokrasiyê de ancak bikeve dewrê. Pêvajoya demokrasiyê pêvajoya derbasbûnê ya di derheqê bidawîkirina teror û siyaseta tundiyê de çarçoveya vê yekê nine. Pêşxistina demokrasiyê de wê hemî sazî û dezgehên mafê mirovan, partiyên Kurdan herkes muxatab dikare were girtin. Partiyên Tirkan jî, temamê Tirkiye jî, meclis jî niha bas dike. Lê eleqa wan bi vê pêvajoya îro tune ye. Pêvajoya pêşxistina demokrasiyê tekildarê daxwaz û pêdiviyên hemû beşên milletê Tirk e. Millet hemî civaka me eleqedar dike. Ji ber vê yekê kirdeyên pêvajoya pêşxistina demokrasiyê jî ev in. Mesela di pêşxistina di pêvajoya pêşxistina demokrasiyê de muxatab kî ne? Hevan me. Baş e, Mehmet Ûçûm yani dibe em zelal biaxivin yani. Mehmet Ûçûm pêvajoyê dike du beş. Yek pêvajoya demborî ya Tirkiye bêteror temamî çek û sîlah tên danîn. Ew Qandîl, Ewropa, Öcalan. Tevê Dem Partî muxatab in. Pêvajoyekê din heye navî pêvajoya pêşxistina demokrasî, ew jî temamê Tirkiye eleqedar dike, êdî eleqa wî tenê bi pekekê tune ye. Ka di vê derê de çi dibêje? Muxatabê vê pêvajoyê kî ne?
Pêvajoya pêşxistina demokrasiyê tekildarê daxwaz û pêdiviyên hemû beşên milletê Tirk, gel û civakê ye. Ji ber vê yekê, kirdeyên pêvajoya pêşxistina demokrasiyê jî ev di serî de Parlamentoya Tirkiye, hemû saziyên Tirkiye, partiyên siyasî yên demokratîk, hemû hêmanên ku siyaseta demokratîk weke zemîna yekane ya meşrû dibînin. û gelek tiştê din hene naxwazim dirêj bikim. Elbet divê bê pêşbînîkirin, texmînkirin di pêvajoya pêşxistina demokrasiyê de hemû mijarên Tirkiye, herêmê, êdî weke mijarên hevbeş ên Tirkiye wê bêne nirxandin. Di wê qonaxê de nirxandina hemû mijaran ne li ser siyaseta nasnameyî lê li ser siyaseta welêt baweyekî giştgîr wê bibe yekane nêzîkatiya rast. Hat femkirin hevano? Ev pêvajoya pêşxistina demokrasî dibe temamê Tirkiye digire nava xwe. Mijarên hevbeş yên Tirkiye wê werin nirxandin analîz kirin. Di wê qonaxê de mesela pêşxistina demokrasiyê de nabe ku em basa siyaseta nasnamê bikin. Etnisîte. Mesela edî mijara Kurd û Kurdistan tune ye. Piştî vê pêvajoya Tirkiye bê terör. Yani Amerikana dibêjin Tirkiye bê terör. İşê te tune tu bijî pêvajoya demokrasiyê, pêvajoya aştiyê, ne wisa ye. Mêrik nabêje pêvajoya aştiyê. Tiştekî wisa dibe me soz nedaye. Pêvajoya demokrasiyê de jî dibe siyaseta nasnameyî tu kes nikare derxepeş. Siyaseta welêt bawekî gişkir wê werin daynin bi dest bixin. Yani binerin ez hevokayî wisa bixwenim. Di wê qonaxê de, di wê qonaxê de yani mesela qonaxa pêşxistina demokrasiyê de nirxandina hemû mijaran ne li ser siyaseta nasnameyê lê li ser siyaseta welêt û baweyekî giştgîr bibe yekane nêzîkatiya rast. Giştgîr yani hemî derdoran digire nav xwe ya giştî. Baş e? Dema ku Öcalan bi xwe jî ji bilî rehetkirina şert û mercê xwe ji bo ku tevkariyekî bi kalîtetir li pêvajiyê bike, tu şertekî din dernaxe pêş, îsrarkirina hinekan li ser daxwazên pêşketîtir ji bilî zerardayîna pêvajoya derbas bûnê tu encamekî din nade. Ez dixwazim vê jî ji wara vekim hevanno. Yani dixwaze çi bibêje? Dibe wextê ku merû bide ber çavan ku Abdullah Öcalan jî rabiye gotiye mesela ji bilî rehetkirina şert û mercên xwe ên ji bo tevkariyekê bi kalîtetir li pêvajoyê. Yani gotiye şert û mercê min hinekî sere rast bikin ji bo ku ez bikaribim zêdetir piştgirî bidim vê pêvajoyê. Yani tevkariyekê kalîtelîtir bidim vê pêvajoyê. Wekî din tu tiştekî din dernexistiye pêş. Eger dibe li derve hin insan, hin derdor, siyasetmedar yani qesta Dem Partiye dike yan jî Qandîl îsrarkirina hinekan li ser daxwazên pêşketîtir dibe ev tenê zirar dide vê pêvajoyê. Kîjan pêvajo? Pêvajoya derbasbûnê. Navê pêvajoya lêkiriye. Pêvajoya derbasbûnê, pêvajoya pêşxistina demokrasiyê. Du tiştên ji hev cuda ne. Rola çêker ya Abdullah Öcalan ya di vê pêvajoyê de divê baştir were femkirin. Yani daxwazekî wî wisa zêde radîkal tune ye. Tenê derdê wî divê tevkariyekî bike ji bo kalîtelîtir tevlî vê pêvajoyê bibe. Çima hûn radibin daxwaza serbestiyê wî dikin. Mehmet Uçum gilû gazincê xwe tîne ziman. Dewleta Tirkiye ev e hevanno. Siyaseta dewleta Tirkiye ev e. Em mecburin rastiyê bibînin. Mêrik rastiyê ji me re dibêje. Em weke dewleta Tirkiye ancak vê yekê dikarin bikin. Hûn jî hemî hebûna xwe tune bikin. Ez nabêjim ê me cuda ye, ê me em çawa ku ji binê sifrê Kurdan dest pêkirî aniye heta asteyekî pir mezin ku îro li rojata navîn bicî bûne, bi nav û deng bûne ji Ewropê ve jî ew ê statûya xwe biparêzin. Anha bûne xwedî statû lê ew ê statûya xwe biparêzin. Hevanno ez anha basa Qesedê jî bikim.
Şandeya Rojavayê Kurdistanê çû Şamê, em binêrin çi heye? Ev şandeyekî eskerî ye ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ye. Di van saetan de li Şamê li paytexta Sûriyê ye. Şande wê bi berpirsyarên leşkerî û ewlehiyê yên Wezareta Parastin û Navxweyî yên hikûmeta Veguhêz re bicivin. Biryarek ku her du alî îro li hev bicivin, mijarên ewlehî leşkerî guftûgû bikin. Çi ne mijarên ewlehî leşkerî? Hin detay hene. Detayên tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê. Fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî ragihandibû di Ronahî TV'de beriya du rojan. Temamê hevpeyvînê niha di nava vîdeoyê me de jî hene. Beşa zindî de hûn dikarin bibînin. Şandeyekê leşkerî gotibû di demekî nêz de ew ê ji bo mijara entegrasyonê guftûgû bike ew ê biçe Şamê û ev pêk hat hevalna. Mazlûm Abdî de axife. Mazlûm Abdî behsa dewlemendiyên Rojavayê Kurdistanê yan jî rêveberiya Xweser dike. Rêveberiya Xweser hûn zanin temamî ne Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê tiştekî ye. Rojavayê Kurdistanê beşekî jeografîk e di nava rêveberiya Xweser de cêdî de. Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê cuda ye, ne rêveberî. Rojavayê Kurdistanê cuda ye, rêveberiya Xweser cuda ye. Rêveberiya Xweser a dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber ku Ereban jê digire nava xwe. Heremekî berfireh e. Nîvê Sûriyê nebe jî Sisiyan parekî ye. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî di hevpeyvînekê xwe de ku daye Ajansa Nûçiyan ya Fransayê AFP behsa serdana xwe ya Şamê hevdîtina xwe ya bi Serokkomarê Sîrî Ehmed el-Şara re dike. Çend berpirsên din ên payebilind ên Sûriyê re hevdîtin pêk aniye wê şevê li Sûriyê li Şamê. Mazlûm Abdî da zanîn ku daxwazeke hevpar û xurt heye ji bo ku peymana dehê yadarî were bicîhanîn. Mazlûm Abdî diyar kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê wê tevlî Wezareta Parastinê bibin. Ev biryara wan e. Her du aliyan biryar daye. Serkeftina van mijaran girêdayê rola dewleta Tirkiyeyê. Ji ber vê yekê em hêvîdarin ku di pêvajoya danûstandinan de roleke baştir erênî bilîze dewleta Tirkiye. Wê rojê di hevpeyvîna xwe de jî gotibû yek ji asiyengîn herî mezin dewleta Tirkiye. Em naxwazin bibin tehdît li ser ewlekariya Tirkiye. Niyetekî me wisa jî tune ye. Lê em naxwazin Tirkiye daxilê nava karê me navxwe jî bibe. Em dixwazin bi xwe li hev bikin. Amerika, welatên Ewropayê dikarin bibin navbênkar ne mesele ye. Lê bila Tirkiye zanibe ku em hesasiyetê wan li ber çavan digirin. Gotibû Mazlûm Abdî. Li ser sîstema nenavendî divê heta niha me pir qise kiriye, me hê jî li hev nekiriye. Em negîştine tam encamekî. Di derbarê sîstema rêvebirinê ya li Sûriyeya nû axaftina wî hevoka wî bi vî şiklî ye. Em li Sûriyê daxwaza sîstemeke rêvebirinê ya nenavendî dikin. Ku heta niha nehatiye pesendkirin, êrêkirin. Me di vî warî de heta niha li hev nekiriye. Li aliyê din di derbarê petrol, gaza heremên dibin desthilatê Rêveberiya Xweser û Sûriyê de jî Mazlûm Abdî got petrol çavkaniyên xwezayî yên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê milkê hemî Sûriyeyan e. Divê ew dihata wî yani gelîra wî baweyekî wekhev li ser hemî wîlayetên Sûriyê were daweşkirin, were parvekirin. Li derekî eger petrol derkeve divê wekhev li hemî bajaran were parvekirin. Ev jî bi vî şiklî ye. Lê virda wê da ji deverên din em pê dihesin ku Rêveberiya Şamê pergala nenavendîbûnê qebûl kiriye. Erê di berdêla hin tiştan da tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê. Ev hêzên asayîşê yên heremî hene ew jî tevlî dibin. Ez bawer dikim li temamê Sûriyê tekoşîna li hember Daişê wê were birêvebirin. Yan jî terorîzma giştî. Pêşengiya vê hêza tekoşîna li hember terorîzma giştî wê Qesedê bike. Navê Qesedê wê biguhere. Wê bibe çi em nizanin. Navê Sûriyê wê sedî sed biguhere. Yani Komara Sûriye ya Erebî nabe. Belkî ew ê tenê bibe Komara Sûriye yan jî dewleta Sûriye.
komar jî neşerte ji ber ku nave komar pergaleke ne navendiye belkî bibe Sûriyeyeke federal. Suriye'ye federal. Federal Suriye. Çima nebe yani. Bana hemî mümkünün hevanda. Suriye'ye federal ye herî baş e ama pergala nenavendîbûnê wê pêk were hevanda. Ev komisyona ku me bas kir hevando, komisyona Meclisa Tirkiye anha dîsa li hev dicive. Heftê vê heftê di nava heftê de wê dîsa li hev bicive ew guh bide rêxistinên ciwanan û rêxistinên jinan. Di civîna vê heftê de komisyon wê bide guh bide kîjan rêxistina ji wara bêjim. Tiştek pir baş e. Di nava rêxistinên jinan de ku wê biçe meclîsê tevgera jinên azad heye. İnisiyatîfa jinan ya pêdiviya min bi aştî heye. Ew jî têda cih digirin. Di nava wan tevgerê jinan de ku meclîs li wan godar dike, komisyona meclîsê. Endamên Komeleya Foruma Rêxistinên Ciwanan heye. Di komisyonê de ew ê nêrînê xwe parve bikin, hevano. Tiştek baş e ne? Ez naxwazim zêde dirêj bikim niha ji ber ku êvarê saet di 21 de mîvanê min heye. Yani ez dixwazim hûn li cem mebin. Birêz heval Dilbihar ez dibêjim qey hûnê axaftina wî pir hez bikin. Yek ji wan kesan e di cîhana Kurdî de Kurdiyek em dibêjin rewaş, herikbar daxife û rast daxife. Merov heyran dibîne. Ez pir dixwazim însanê ku sab Kurdî xweş daxifin. Yek ji sebebê ku min meyla xwe da ser Kurdî ew e. İnsanên hakimê Kurdî min godar dikir, me hewesiya xwe bi wan danî. Me heyran dibûm heyran. Îja sal wext derbas bûn me ji xwe re got temam. Yani em jî divê bibin yek ji wan kesan ku heqeten bikaribe di mesela Kurdî, mesela axaftinê de fayda wî çêbibe ji millet re. Ême li Herêma Serhedê hin problemê me devkî hene ama nivîskî de û problema me tune ye. 30 sal e em dixebitin ser Kurdî. Di nivîskî de problema me ya gramerê tu car çênabe. Bi salan me dersa Kurdî daye gencan, ciwanan. Canan hin gotinê Tirkî û Erebî de me ez lê zêde dikim. Armanca min ew e, mesela dibêjim mexseda min ew e ku hemî beşên Kurdistanê bikaribin bi rehetî jê fehm bikin. Di şûna ku em rabin Tirkî Erebî biaxivin, em qayîlin Kurdiyek biaxivin ku têda hin gotinên Tirkî û Erebî hebin. Nixeme. Em jê natirsin. Mesele tenê bes mantık Kurdî be. Em dixwazin ev Kurdiya me bikeve guhê zarokên we, nava malbatê de belav bibe. Malbat bibe malbatekî kurdewar, kurdefan, Kurdî axêv. Çawa dibêjin bibêjin. Mîr Ronî her hevî mala te ava heval. Gelek spas dikim. Heval hûn jî mîna Ronî eger wisa hem bibin abone hem jî bibin endam. Endam ji bo hevalê ku bibe endam uzanî çawa ye? Ez ji were bêjim çawa ye. Binêrin heval. Niha ez hema nîşanê we didim. Me heta naqet nîşanê we nedaye, ez ji were bêjim êdî hêdî pêdiviya me derdikeve. Gelek hevalê min hene anha me re dixebitin, destpêkirine me re dixebitin. Ez nikarim ji wan re bêjim biçin derekî röportajekê pêk bînin ji ber ku pêdiviya wan a aborî heye û bütçeya vê kanala me jî têrê nake em wan bişînin röportajan hevpeyvînan. Hevalê ku bixwazin, bi taybetî karsazên ku bixwazin bibin alî kar, mesela me ev e hevalno. Yani ayba wî jî tune çünkü em xizmetê dikin. Mesela hûn diçin rojnameyekî dikirin, rojê 2 euro 3 euro didin rojname digirin. Belkî niha ew adet rabiye, lê beriya niha wisa bû. Divê merov hinek bîne ber çavê xwe kanalekî YouTubeê mirova re xizmetê dike, divê merov hinek bibe alîkar. Tabii ji bo kesî ku imkanê wan tune ez behsa wan nakim. Ez behsa karsazên milyoner dikim. Yani ew dikarin. Niha ji bo kesên ku bixwazin bibin endam pê li vê derê dikin hevalno ka xuya dike ser ekranê. Mesela tên
pêl vê derê dikin ewsa vê derê de ev tê pêşiya we. Welatparêz heye, şoreşker heye, berxwedan heye, serxwebûn heye, tam piştgirî heye. Mesela însanê bixwazin tam piştgirî vê derê 500 euro dikarin bidin. 499 neh. Veya mehane ye. Mehane dikarin bidin. Veya ew e pêşniyazekî ye. Eger tiştekî wisa çêbibe ev kanal dibe kanala netewî. Em dikarin 5 kes, 10 kes, 100 kesan bigirin kar wê demê xizmetekî pir berfireh mezin dikare were kirin. Her serê saetê mirov dikare bülten pêşkêş bike, mirov dikare biçe röportajan bi serokên welatan re bike. Anha mesela ji we re bêjim ronî riha bi îngilîziya xwe di wê astê de ye ku bikaribe biçe hevpeyvîn çêbike bi serokê dewleta re. Lê ew îmkanê me vê gavê tune ye. Pirsgirêkên me yê aborî hene, çûn û hatin heye, hemî mesrifin. Di wê manê de min got. Baş e, hevana ev jî bi vî şeklî. Em axwasa reklama derdorê dikin. Min doh tonkî reklama şervan ayaz kir. Eger we godar kir xweş e. Îro jî gelek hevalên min hene kanalê wan hene me tonkî reklam kiriye me hinek reklama xwe jî bikim. Dunya xira dibe. Mala we ava here bin. Saet di 21 de heval dilbihar mîvanê min e ji bîr nekin bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevana.